Piştî êrîşa di 13 Temmûza 2025ê de ji aliyê çekdarê nêzîkî hikûmeta Sûriyê ve bo ser Swêdeya Dirûznişîn. Ew bawerî li ba Durziyan çêbûye ku jiyan li gel desthilatdarên nû yên Sûriyeyê gelekî zehmet e. Kesayetî maqûl û mafnas û zanayên Durzî wiha dibînin ku sîstema federalîzmê bo Sûriyeyeke pirreng û netewe baştirîn çareserî ye. فدرالية بتحقق بتحارب الفساد. Federalîzm şerê gendeliyê dike. Federalîzm dadperweriya civakî pêk tîne. Saman û serweta welat bi awayekî dadmend parve dike. Dijî keysbaziyê ye. Her pêkhateyek hikûmeteke xwe ya xwecihî heye û bi hikûmeta navendî ve girêdayî ye. Hinek kes hene bi taybetî medyakar îdia dikin û ji xelkê re dibêjin ku federalîzm cudabûn e. Lê ev yek ne rast e. Hemû dewletên pêşkeftî li cîhanê sîstema federalî pêk tînin. Em neçar bûn berê xwe bidine federalîzmê. Her pêkhateyek taybetmendiyên xwe hene. Ji ber Colanî û çeteyên xwe hatin me qir bikin. Lewra li gor me federalîzm baştirîn çareserî ye bo pirsgirêkên me. Tevî agirbesta ku li Swêdayê pêk hatiye lê ji bîstê Temûza borî ve ketiye bin dorpêçê. Xelkê Swêdayê dibêjin niha siyaseta birçîbûnê ji aliyê rayedarên nû yên Şamê ve li dijî wan tê cîbicîkirin. نحن كنا حلمنا انه ما يكون في تقسيم بالبلد او. Xewna me bû, me nedixwest li welatê me cudabûn çêbibe. Me ji destpêkê ve digot em yek gel in, em li dijî pirsa mezhebiyetê bûn. Me rê da dewletê lê tişta çêbû tiştekî ecêb bû. Kuştin, wêranî li pey xwe anîn. Eger ne firokeyên Îsraîlê bûne, dê komkujî çêbûba. Bi nerîna wan dê weke peravê li me bikin. Lê mêrxasên Durzî rûbirûyê wan bûn, ev ne dewlet e, çete ne, hov in, kujer û xwînrêj in. Jin û zarok kuştine. 40 gund şewitandine. Hemû xelk derbeder bûne. Niha Swêda dûrpêçkirî ye. Dê axê bixwin û xwe neçemînin. Kurd, Durzî û Elewiyên Sûriyê gihiştine wê baweriyê ku piştî şerê navxwe yê 14 salan û piştî 8 mehan ji ketina rejîma Esed, Sûriyê ji ber nakokiyên bingehîn aram nabe. Lewra wiha dibînin ku sîstema navendî bo Sûriyeya nû bikêr nayê û divê ne navendî be. Lolo Xan, Rûdaw.